Ev bazarê Babiltopa li Mosila Kevin yekem dukana tûytnê hatiye vekirin ji layê Şakirê Mizîrî ve dehan corên tûytna Kurdistanê nimayîş kirîne û bihayên cêwaz ji 10,000 dînaran dest pê diket bo her kîloyekê û heta digehîte 8,000 dînarên Iraqî. والله بري دكاندار تيتنشي قلبن مشابه نوكا كاس نمايا قرأت شوينا دوهوك وهفلير بس نوكا أول شخص دكانات تيتني من فاكري هذا تيتنا عراقية يا مشكلة سينا وين يا تيكلا يا نرمج يا دجارنينا يعني جوارك خوشها هذا تقريبا 3000 كيلو. Niha daxwaziyeka zor li ser tûytna Şakirî heye ji ber ku ew corên here baş tînîtin û xelek ewî dinasin wekû ew dibêjît ewî bi kerên xwe yên taybet hene. والله تقريبا بيراميرات عرب يطرحوا شانت مثل أطرافت مثل إزدي أون مشترية تيتني أون او خو خلکی مثلا یه آواره بیچویا کردستانه الویرا وی تیتنت فرود بری دیگه و مازانی او تیتنت فروشیتن امیتاتی هندک تیتنه اجدف وی بین تیتناوی گلک علاوه و تیتنیا های تیتنا دجوار تیتنا نرمیا های تیتنا وسطیا های Şakir ji bav û bapîran ve li bazarê Babiltop dukana tîtnê hebûye û lê ew ji ber şerê Daeş li Mosilê aware bûbûne herêma Kurdistanê û niha vegeriyayne. من وقت خود ستينات سبعينات تيتنشي بو هذا دكانه ما بو هذا برقم هذا دكانه بشتي بو بما بريمه بو نوكا حاليا نازم بري عمليات إرهابية أو أبي فرعي قالت تيتنشي بن زور بن عطت 10 تيتنشي 15 تيتنشي دكاندار فيرابن. Hindek bazar li Mosilê hebûn berniyaz bûn bi bazarên Kurda lê nûke kêm Kurd lê têne dîtin. Nimonên wekû Şakirî hewl den careka dî ewan roja vegerînin ku Kurdên Mosilê bihêne ser cih û warên xwe û jiyan wekû berê asayî bît. Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosil.